Papağana tacir o azadi. Çe hebu çe tu nebu, li welateki dûr tacirek hebu. Ev tacir dixwaze here seferê ji bo ticaretê. Radibe ji ehlê mala xwe re dipirse dibêje. Dibêje ez ê herim Hindistanê, ka daxwaziyên we ji bo min çi ne? Di vegerînê de diyariyên hûn dixwazin ez ê ji we re bînim. Hetanî daxwaziyên xulamê xwe jî ji dipirse, ew jî daxwaziyên xwe jê re dibêje. Îja papaxanekî wî tacirî jî hebûye. Dor tê sira papaxan jî, tacir radibe ji papaxan jî dipirse, gelo ka daxwastina te ji min çi ye? Papaxanê wî wiha dibêje. Daxwaziya min ku tu gihaştî Hindistanê, hinek merivên min li wir hene, tu yê silavê min li wan bikî o ji wan re bibêjî. Min vî merivê we xistiye qefesekî xweşik, ez baş lê dinêrim. Ji wan re viya jî bêje. Papaxanê min wisa gotiye. Hûn li wan deran difirin, hur û azadin, ez jî li vir heseta we dikişînim. Ji wan re viya bêje. Tacir xatir dixwaze, o dikeve rê. Piştî zemanekî digihêje Hindistanê, karên xwe diqedîne, daxwaziyên hemû ehlê xwe bicîtîne. Paşê papaxanê wî tê bîra wî. Derdikeve derveyê bajêr, digere hetanî rastî hinek papaxanan tê. Tacir ji papaxanên Hindistanê yê hur û azad re dibêje. Papaxanekî min jî wek we heye silav li we kir û wiha gotiye. Ew li wê derê bi azadî difirin, ez jî li vê derê heseta wan dikişînim. Hûn ê çi bersivê bidin? Tacir çawa gotinên xwe diqedîne, papaxanekî li ser guliyên darê dikeve erdê, hinekî li erdê diperpite, û paş de ruh dide. Tacir di dilê xwe de dibêje, hey wax ev min çi kir? Paşê dibêje çare tu ne tiştê çû nededû, birê dikeve. Piştî ku tê malê diyariyên her yekî dide wan, papaxanê wî jî dibêje gelo te karê min çi kir? Tacir dibêje min silavê te li wan kir. Papaxan dibêje wan çi got? Tacir ewilî naxwaze ya rast bêje. Dibêje tiştekî negotin. Papaxan cardî dibêje, gelo qet tiştekî jî negotin. Tacir dinêre xelasiya wî tune ye. Mecbûrî jê re meselê dibêje. Çawa gotinên wî diqedin, papaxanê wî jî wekî ê Hindistanê dillerize dipelpite û ruh dide. Tacir diqîre li çokê xwe dixe lê feyde tune ye. Wî ji qefesê derdixe dibe derva ku erdê bikole û wî veşêre. Lê belê çawa wî datîne erdê, papaxanê wî ji nişkave difire ser çixuliyê darê. Tacir şaş dimîne, dibêje ev çi bû, ev çi hal e? Papaxan dibêje min bi te xeber şan ji wan re rewşa xwe got û ka ez ê çawa ji vî halî xelas bibim. Wan jî bi te re bersiva min şandin, gotin ancaq tu bimirî, tu yê ji qefesê xelas bibî. Min jî wek wan kir û ez xelas bû. O paşa viya jî got, bi xatirê te o firiya çû.